مبونەیە ڕۆژە جیهانیە زمانە ئەم بێ ڕۆژێ هەمی دایکên Kurda pîroz dikin roja zimanê Kurdî û ew ziman vadayîkan parast hiştin ku bimêne zimanekî zindî heta wekû roja îro bi şihnazî ve ez dibêjim ez ji wekû jineke Kurd ez îro şihnaziyê bikim û divê roja pîroz de ez em zekime pirtûka xwe ez çê dikim bi sê xanimê bên re ew jî sê xanimê bila bibe hêjana و انشاءالله افرتوکê me jî bikevin xizmeta pirtûkxana Kurdî de û bikevin nav destê hemî rewşenbîr û xwendevanê Kurd de. Bêguman girêngiya vê rojê gelek heye ji ber ziman tê nasnama hemî miletan ama ku miletê Kurd jî em zimanê xwe diparêzin ji ber girêngiya wê heye di hala me ya miqayedê di hala me ya niştîmanî de zimanê Kurdî zimanê hebûn û nebûna me ye. وقتی که ام پارێزن ام نەتەوایەتیە کورد پارێزن و زمانی کوردی تێ زمانی سێمین سەر ئاستێ جیهانی و تقریبا 5 ملیۆن کورد هەن حتا نها ئەم زمان پێدا ئاخدن پێدنویسن و هەمی داگیرکەرên کوردا هەوڵ دەدان ku vî zimanî têk bibin û nehêlin û malpeta ser bikin ku miletê Kurd lêbelê dayîkên Kurda ev ziman parast pişt bimînî zimanekî xort û bihêz û zindî.